شری İsrail Gazayê ji bo Serokê Misrê Abdulfetah el-Sîsî di serdana Enqereyê rojeva serekiyê. Serdana Sîsî pêk tê. Piştî Erdogan di Sbatê de çû Qahireyê wek encama hewlên bisalan ji bo serrastkirina têkiliyên xirabûyî. This could be the beginning of new era in رنگا ئەوە ببە دەستپێکە سەردەمەک و یاتێکەلیên بازرگانی سیاسی و لەشکەری لێ یا هەری گرنگ هەردوو ڕێبەر دێ li ser şerê xwînî li rojhilata navîn û agiribestê paxivin û herwesa girjiya nêvbera Hemas û İsraîlê dekên bikin. Têkiliyên Tirkiye û Misrê hilweşiyan dema ku hevbendê Nezîyê Erdogan Serokê Misrê Muhammed Mursî bi darbeyekê hat têkbirin û ji ber mazwaniya Enqereyê ya komên opozisyona Misrê. Lê şîrovekar dibêjin ku fîkarên hevpariyên ser şerê İsraîlya dijî Hamasê ji bo serrastkirina têkiliyan bingehek hevpar daye her du welatan. The way the reality of the region has been evolving. Li gora rastiya li ser erdeya pêşhatên herêmê eger her du welat ne nêzîkî hev bin diwarê leşkerî de lê çend tê ew li hev dikin. Hem aboriya Misrê û hem jî ya Tirkiye xirabin. Şîrovekar dibêjin ku pêdiviya zêdekirina bazirganiya du alî ji bo nêzîkbûnê bingehek xurt e. Ew dibêjin ku ev hevdem hêzeke pêşvebirinê ye ji bo hevkariya li Libya ya dewlemend bi petrolê. Li welatê ku Qahire û Enqere piştgiriya hikûmetên hevrik dikin. Libya has been a very important Libya cihekî pir giring e ku Tirkiye û Misir lê têkonşîn kirin û aniha ji ber ku xet diyar e û her welatek xwedî qada bendûra xwe li vê êkê alîkariya her du welatan kiriye ku tê bigehin ku eger ew hevkariya gelek bikin ji şerê hev çêtir e. Alozîya Somalî û Etopya ya li ser herêma cudaxwaz Somalilandê jî dibe ku di rojeva gotûbêjên Sîsî û Erdogan debe. Piştî raportên ku Misrê dest bi şandina çekan ji Somaliyê re kiriye. Enqerê li Somaliyê veberhanana mezin kir û niha di navbera Somalî û Etopyayê de navbenkariyê dike. Both Egypt and Turkey can cooperate. Misr û Tirkiye dikarin li Somalê hevkariyê bikin. Bi taybet di sektorên ewlehiyê de. Ew dikarin dijî terorê hevkar bibin û di projeyên pêşexistinê de hewlên xwe hevper bikin û beşdarî xebatên aramkirina siyasetê bibin. Lê herdem ew dikarin pêşwaziyê hev jî bikin ji bo rol û bandoreka mezintir li Somalê. Dema ku şerê İsraîlya dijî Hamasê bi tundî didome û herêma berfirehtir rûbirûyê şerekê berfirehtir e, şîrovekar dibêjin Erdogan û Sîsî dema bicivin wê haydar bin ku ji hevrîkiyê bêtir hevkarî di berjewendiya wan de ye. Ji bo raporta Dorian Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika.